Bi berdewamî jina Kurd cihê xwe di dîroka Kurdî de digire û îro navê keçeke din a Kurd li Rojhilatê Kurdistanê tevlî dîroka Kurdî bû. Ji bo şermezarkirina bûyera şehîdbûna keça Kurd ya muhabata Rojhilatê Kurdistanê, Ferînaz Xusrewî her wiha bikaranîna hêzê ji aliyê hêzên ewlehî yên Eyranê li dijî xwepêşanderên Rojhilatê Kurdistanê, rêxistin û partiyên siyasî yên Rojava û Rojhilatê Kurdistanê xwepêşandanek pêşiya avahiya Parlemana Herêma Kurdistanê li dar xistin. Bo şermezarkirina tawana şehîdbûna keça Kurda Mehabadî bi navê Ferînaz Xusrewanî em bên evê derê bo şermezarkirina Komara İslamî ku bi şêweyekî medeniyane em bikarin dawakariyê hêz û layenên siyasî û medenî Kurdistanê bigihîne Parlemana Kurdistanê bigihîne saziyên mirovdost û medya û çapemeniya azad. û me beryar stand ku îro em werin pêş Parlemanê em namak çend nama bigînin namakê bigînin Parlemana Kurdistanê da ku ev helwêsta piştgiriyê helwêsta me bike dû em piştgiriya Mehabadê bikin û em namakê bidin rejîma Îranê bes destê xwe dixe nav Îranê destê xwe dixe nav Sûriya nav Iraqê nav Yemenê. Dagîrkerên Kurdan bi berdewamî jina Kurd dikire alav ji bo armancên xwe yên gemar û nemirovatî pêk bînin û ev bû suza Parlemana Herêma Kurdistanê ku mafê her Kurdekî û bi taybet jina Kurd ji her bin pêkirinekî biparêze. ئێمە ئیدانێ ئەو تاوانانەکەین کە بەرامبەر خات و فەریناس لە مەهاباد ئەنجام درراوە بۆ پشتیوانی لە خۆپیشاندانی هێمنانەی خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستانەکەین دەنگی ناڕەزایەتیان دەگەیەنینە قونسولخانەی ئێران لە هەرێمی کوردستان و هەرچیش پێمان بکرێ بۆ گەیاندنی دەنگی ناڕەزایەتیان بە کۆمەلگەی نێودەوڵەتی ئەنجامی دەدەین. Ji bo ku cudahî di navbera jinan de li her çar parçeyên Kurdistanê tune ye, rêxistinên jinê yên Rojavayê Kurdistanê jî tevlî vê xwepêşandanê bûn. û dengê xwe tevlî dengên jinên Rojhilatê Kurdistanê kirin. Çi Rojhilat bi çi Rojava bi Başûr Bakur em piştgirtiya wan dikin em hemû Kurdin û ev tehdaya hikûmeta İslamî li Kurdê me dike ne carayekê yê gelek carî destdirêjî li ser keçê Kurd bûye. Ferînaz boyê kotayî bi jiyanî xwe hêna boyê ke bi hemû cîhan nîşan bida kitsî Kurd natwanê قبول بکە کە دەزرێژی بکرێتە سەر و کەرامەتی نەتەوەکەی لە کەدار بکە. ئێمە لێرە کۆبووینەتەوە بۆی کە بە دنیا بسەلمێنین کە کۆماری ئیسلامی دژە ژنە دژە کووردە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان ڕۆژ نییە گەنج و جەوان و کچ و کوڕانی ئێمە نەخاتە زیندانە. Ferînaz Xusrewî keça 26 salî û hilgira bawernameya kompyûterê keçeke bajarê Mehabatê ye û li otêla bi navê Tara kar dikir. Roja şeşê vê mehê ji tirsa kesekî wî bajarî ku destdirêjî lê bike xwe ji qata çaran a wê otêlê avê û di encam de canê xwe ji dest da. Jina Kurd Ferînaz Xusrewî îro rêxistin û partiyên siyasî yên Rojava û Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Hewlêrê li hev kom kirin. Ji bo nameya Mehabatê radestî Parlemana Herêma Kurdistanê bikin. Helepçe Saedûn Ark, Hewlêr.